جامێرek hingî di mal de rûniştî mabû, bêhna wî pir teng bû. Rabû derket derva ji xwe ra digeriya, ji bo serîkê rehet û hewakî paqij bistêne, bi alê daristanê vaçû. Li wê derê bi dengê çivîk û pirpiroka û hewayê paqij derdê xwe tev ji bîr kirin û bêhna wî derket. Lê ka di dinyayê de rehetî heye. Piştî midekî kin bi ser vê rehetiya wî da derbas bû, dengê şêrekî bihîst. Hew dît ku wa şêr ji birçiya nêzîkî wî dibe û ji bona wî bixwe. Zilam hema ji tirsa mîna bayê bulanixê qevzek da xwe û reviya. Çi qas cara li pişt xwe dinêr, didît wa şêr li pey wî ye û gav bi gav nêzîkî wî dibe. Zilam ji dûr va bîrekî avê dît. Fêm kir ji wê bîrê pêştir tir rê xilasiyê ji destê vî şêrî tune. Şêr bi çar gava, ew jî bi di gava baz dida heta xwe gihan devê bîrê. Lê ji ber ku bîr kûr bû, nikarbû xwe bavê ji nava wê. Devê ca were û ji her du cûreyên mirinê yekî ji xwe ra bijêre. Yan mirina bi avêtin, yan jî bi gezê devê şêrê birçî. Dawiya her du hala jî jê ra tehl xuya kir. Çavê xwe li dora bîrê gerand, dît wa werîsek ji bo kişandina avê di nava bîrê da daleqandiye. Şêr hindik mabû wî zaft bike, zilam hema xwe avêt nava bîrê û bi her du destan xwe bi wî werîsî va girt. Bi saya werîs di nîvê bîrê da ne sax û ne mirî daleqandî ma. Lê parîkî bêhna wî derket, reben û nizanibû ji bahranê reviye û xwe avêtke ber teyrokê. Li binê xwe nêrt, dît û çi dît? Wa me'rek ji binê bîrê serê xwe hildaye, bi jor va dihilkişe çavê wî lê were û bi vî malkanbaxî va bide. Zilam gava mer dît çavê wî bilbisîn û tirsa dilê wî bêtir zêde bû. Li jorê şêr, li jêrê mer û qiram ket her du milê wî hema bi kotek dikaribû li ber xwe bide. Hê di wî halî da ji xwe ra rêkî xilasiyê digeriya, du heb mişkê reş û spî ji wan qul û qewêrê dora bîrê derketin û hatin werîs bixwin. Ji jor ve bû qirta qirta devê wan û werîsê wî hêdî hêdî sas dikirin. Zilam tevlî wî werîsî xwe rast û çep di bir tanî ji bona birevin. Lê wan her du mişka dev ji xwarina werîs berneddan. Vî zilamî ji bona mişk birevin ku wisa xwe di nava bîrê da dihejand, pişta destê wî şil bû, ji xwe devê wî ji tîna ziwa bûbû. Bi zimanê xwe tehm kir. Dît wan hingiv e. Di navê hinek mêşê hingiv kewara xwe di wir de ava kirine û bi hingivê esîl tije kirine. Zilam çawa tehma hingiv li devê wî ket, hema dest bi xwarinê kir, çi qas dixwar jê têr nedibû. Hingî tehma hingiv lê xweş hat, şêr ji bîr kir, mer ji bîr kir û her du mişk jî ji bîr kirin. Hê wisa di nav vê kêfxweşiyê da ji nişka va çavê wî ji hev vebûn û ji xew şiyar bû. Demekî ev tişta ku hatine serê wî tev xewin bûn. Lê zilam bi vê xewnê dunya dî li ber çavê xwe dît. Piştî ku bi xwe ve hat û hişê wî hat serê wî, xwest me'na vê xewna xwe yê ecêb û xerîb hîn bibe, çû bal alimekî, ji destpêkê heta dawiyê ev xewna xwe got û me'na wê jê pirs kir. Vî zanyarî dema guh da vê xewna wî ecêb û xerîb beşişî. Go maqê tu nizanî me'na vê xewna te çi ye. Zilam go kas kur zanim, ji kerema xwe ra tijmira bêjî baş e.
وی زانیاری جه روها گوت او شیر لپی تدهات ازرائیل بو جبو ستاندنا رحی تم دایم لپی ته او بیرا کو مهر دناف دابو قبرا ته او وریس تخوا پیوا گرتبو عمر ته او هر دو مشک رشو سپی شو و روژن هر ساعت و هر دقیقه جه عمر تدخن ظلام گو او هنگف چیه؟ گو او هنگف جی جیانا دنیایه لورا دنیا شین و شیرانیه کیف و لذته چوا تا دست بخوارنا هنگف کر تمرنج بیر کر قبر طاریج بیر کر حساب روز آخرتش بیر کر و عمر تا تف بخوارنا وی هنگفی درباس بو گو مادم تجوی خونه شیار بوی های خوشخوا بینه بلا اف جیانا تب غفلت درباس نبه جار هیت نکار بی شیار بی گلی برانا نحوجه استشتکی لسر في مسئله زیده بکم شخوا و فهم کر لی شیرتا ملوه اوه اگر هون نخوازن لوی دنیا دن کلام خال زلفیقار ببیجن لوی دنیای جخورا هنه کار باش بدن هف لوری پوشمانی تفیده ناده ال سر کبرا کو پوشمان بوم ال سر کبرا کو پوشمان بوم چه پوشمانی به فایده چه پوشمانی به فایده İmdad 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 Ya Muhammed ya Mustafa İmdad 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 Ya Muhammed ya Mustafa